أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين صدق الله العظيم. Gelî Müslümana Xweda Azze ve Celle di vê ayeta hayî kerîme de dibê gelî Müslümana gelî ehlî îmanê utlubul awne minallahi fi kulli umurikum bis sabri ve salah. Yani Xweda Azze ve Celle dibê bi di tişta yardimê ji Xwedayê Teala Azze ve Celle bixwazin. Yek ji wan sabir ya di duwa jî li mêj. Yani însanekî wextê ku derd, bela, musîbet wextê ku hatine serî wî nakê, wextê ku di qarşî wan derd û musîbeta de wextê ku sabir bike, ew barî wî nakê li serê sivik dibe. Yani însanê ehlê sabrê barî wî çiqase giran be, musîbeta wî çiqase giran be jî wextê ku heqî le ew însan sabirker be, sabrê bike, ew barî wî, ew derdî wî, ew kedera wî nakê sivik dibe. Yani Xweda Azze ve Celle hat bê wextê ku ev hatin serê we dibê bibêjin bê ya Rabbî ti me bigerîne ji sabira. Wan însanê li ser derd û belaa sabrê dikin ya Rabbî ti me bigerîne ji wan. Ev yek. Ya di duwa gelî xwişk û birayê ezîz li mêj. Lewra Xweda Azze ve Celle dibê ela bi zikrillahi tatmainnul qulub. Bi zikrê Xweda Azze ve Celle qelbê însana rehet dibe. Yek ji wan zikrê Xweda jî tebî ku ew jî li mêj e. Lewra li mêj men'a însana dike ji tiştê neqenc û nebaş. Yani însanekî dîsa wextê tişt hatine serê wî nakê, wextê ku li mêj dike ew bi zikrê Xwedayê Teala Azze ve Celle, bi îbadetê Xwedayê Teala Azze ve Celle ew qelbî wî nakê rehet dibe. Yani însanekî wextê ku tiya, wextê ku av dixwe çawa ku rehet dibe, wextê ku barek ser milî wî nakê be, wextê ku deyne çawa sivik dibe, çawa rehet dibe, însanekî jî wextê ku li mêj dike heqî le berê xwe bide Rabbê xwe, ha ew li mêjayê nakê jî qelbî wî nakê ji wan derd û belaa temama rehet dike, sivik dike.